Dem baş temaşevanên Rojava TV. Hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Em bi hêvî ne hûn niha jî li ber ekrana Rojava TV li me temaşe dikin û em bi hêvî ne hûn temaşe kin. Morala me bilind dibe û em bi hêvî ne hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Li Rojava, li Kurd û Kurdistanê, li hemû cîhanê. Roja we hungiv be. Teşiya dengbêjiyê xelekek du ji we re pêşkêş dike. Destanêt kurdî dewlemend in, çanda kurdî dewlemend e. Bi seda, bi hezara destanên kurdî hene. Dengbêjî hebûn û nebûna me ye. Li ba kurda gelkî pîroz e. Hemû tişt di dengbêjiyê de tê zelalkirin û tê naskirin. Ji ber wê jî em girîngiyê didin dengbêjiyê. Dîroka me, çanda me di dengbêjiyê de hat naskirin û hat zelalkirin. Dengbêjî ji bav û kalên me de maye. Bi devkî ji nifşekî derbasî nifşekî bûye. Bav û kalên me yên xwedî mêji û xwedî hest û xwedî dilêd tenik û hunîn dilên bi ser welatê xwe ve. Ev dengbêjiya, ev çanda parastin heya bi rojê îro. Gelek zilm û zor bi ser me de hat. Dagirker bi her rengekî hatin ser Kurdistanê, hatin ser me, dîroka me a baş ji xwe re birin, a xerab ji me re hiştin. Hemû pirtûkên me dişewitandin, nedihiştin em dîroka xwe berçav bikin, em ji nifşê xwe re xuya bikin. Lê hema bav û kalêd me ew çanda, ew dengbêjiya, ew destana di mêjî xwe de hiştin bi devkî ji nifşikî dan nifşikî. Îro bernameya teşiya dengbêjiyê xwedî li wa çandê bi derdikeve. Xwedî li wa çandê derdikeve, em dixwazin hûn jî piştgiriyê me bikin, morala me bilind bikin. Em bi hev re vê çandê ji niv ve geş bikin, ji va nifşî tê re xweş bikin, ew nifşa xwedî li wê çandê bi derkevin. Ji ber hemû tiştên me di va çandê de tê xuyakirin û tê zelalkirin û tê parastin. Destanên kurdî bi hemû renga hene. Destanên gelêrî, civakî hene. Destanên şoreşgerî hene. Destanên evînî hene. Her destanek weteyek xwe heye, di her destanekê de dîrokek heye, di her destanekê de mêjî û fikrek heye. Lê em ê îro li ser destanekê bisekinin, di xeleka sî de ji we re pêşkêş bikin. Aniha em derbasî xeleka sî dibin. Destana Kela Beyezîtê. Kela Beyezîtê bi nav û deng e, bi dirêjiyê dîrokê tim û tim bi şer û ceng e. Gelek siwar, gelek peya ji ber Kela Beyezîtê ve hatin kuştin. Gelek xwîn hat rêtin ji ber ku kanibin Kela Beyezîtê biparêzin, navî Kela Beyezîtê rakin. Em ê vegerin dîrokê gelek beg û axe û siltanên me bi derketin ser va erdî dinyayê bi navî Kurd û Kurdistanê. Hinek ji wan welatparêz şoreşgerî bi derketin. Xwedî li dîroka xwe derketin. Ji ber dîroka xwe ve canê xwe dan, xwe cangorî kirin, xwîna xwe dan. Û hinek jî bi dijmin ve hatin girêdan. Tim û tim şerê miletê xwe kirin. Li hember miletê xwe sekinî. Kê seri radikir? Ji dijmin re serî wan dadixist. Nedihiştin em bi azadiya xwe gînin, bi serfîraziya xwe gînin. Nedihiştin em xwedî li dîroka xwe derkevin. Lê em ê vegerin ser Salih Begê, ew jî begekî ji begê Kurda bû. Begekî xwedî demîr û wijdan bû. Begekî xwedî li dîroka xwe, li welatê xwe bi derket. Bi hezara peya amade kirin. Bi çek, bi cil, bi şûr, bi mertal, bi rim û qirqal kirin ji bo serhildanê, ji bo azadiya welatê xwe. Lê hema li hember wan jî wek me xuya kirî gelek jî li dudî li hember wa begna sekinîn bi dijmin re girtin û şerê wan kirin. Salih Beg derdora Hekarî xwedî êl û eşîr bû, peyakê qehreman bû. 1700 peyê Kurd bi çek û tiving dike, bi şûr û mertal dike, li hember dewletê Alî Osman disekine. Bi wan re dikeve şer û cengan. Kela Beyazîtê teslîm dibe. Tiştî Osmaliyan tê de nehêle. Siwarê di wan, leşkerê di wan vedigerîne, yê di şer de dimire dimire û yê dimîne jî vedigerin, direvin, bi hêlê din dikevin. Salih Beg Kela Beyazîtê teslîm dike bi 1700 peyê Kurda. Her peyakî qehreman di nav wan de heye yamancê sed peyî ye. Li vir çiqas Osmali êrişî ser wan dikin, wan bişkinînin, ji niva Kela Beyazîtê bibin, nikanin. Ew 700,000 peyî di Kela Beyazîtê de ciyê xwe girtine û li ser xwe ne, bi dil û can şer dikin ji bo azadiya gelê xwe, ji bo ku dijmin li ser wan hukum neke. Dêndir Kela Bezîtê de ciyê xwe digirin. Lê Osmali carek du du sisê ji hemû devera va êrişî ser wan dikin, nikanin bandorê li wan bikin û nikanin Kela Bezîtê bişkînînin ji niva teslîm bibin. Xeber digê bajarê Istenbûlê. Di wa demê de paytextê Osmêli Istenbûl e. Xeber digê Ehmed Başa. Ehmed Başa agahiyê didê Xalid Begê, ew serleşker e, wezîrê serleşkeriyê û jê re dibêjê tê tabûrek esker bi xwe re bibê. Xalid Begê got ez di bin emr û fermanê te de me û tê herê dibêjin Salih Begê Kela Bezîtê teslîm biriye di pîşa kelê re derê û tê û meydanê dixwazê. Carek din û carek din tabûrek du du leşker bi ser wan de tînê nikanin bandorê li wan bikin. Lê hema bi pêlan û bi tektîk hatin Salih Begê. Ji berê paş de xuya ye kurmî dêr ne ji dorê be dor nakeve. Hesin bi hesin tê kutan. Di vir de pêlanên xwe dişixulînin, tektîkên xwe çêdikin. Dibêjin em ê Salih Begê bi wan rengî bêxin. Xeberê dişînin ji Ûsibê Lawîn re. Ûsibê Lawîn ew jî ne kêmtirî Salih Begê ye. Ew jî peyakî Kurda ye, qehremanek e. Ew jî xwedî êl û eşîre ye, bi nav û deng e. Lê hew Salih Begê ve bi hev re dil bi dil in, can bi can in. Bi hev re dibêjin ka em agahiyê bidin û sibê lawîn em bi mîvanê xwe kin, em ê wî têkin ser Salih Begê, wê çareserîkê li va şer û cengê bibîne. Wî sibê lawîn diwesînin û sib dere bajarê Stenbolê bi Ehmed Başa re bi Xalid Begê re rûdine. Jê re dibêjin Ûsib em zanin Salih Beg birayê te ye, destbirê te ye, hûn bi hev re ji bira wêdatirine, navberê we gelkî xweş e, ê em ji te dixwazin bila va şerî biskinîne, em naxwazin xwîn were rêtin, em naxwazin peya werin kuştin, em naxwazin mal werin xiyakirin, em naxwazin ûcax werin vemirandin. Ê em ji te dixwazin tê berê xwe bidê Kela Beyazîtê ba Salih Begê vê re rûnê, em dixwazin em li hev rûnin, em va şerî va pirsgirêkê çareser bikin, bila ev şera bisekinê û em aştiyê dixwazin, silametiyê dixwazin, xwestekê Salih Begê çi ye em ê bi ci bikin û bila va şera biskine. Îsubê Lawîn ji bajarê Îstenbûlê bi rê dikeve, berê xwe dide Kela Beyazîtê tê ba Salih Begê. Xeberê didin Salih Begê dibên destbirê te Ûsibê Lawîn hatiye. Dibezê wî pêşwazî dike, hevdu hembêz dikin, hevdu radimûsin û gelek biriyê hev kirine, bi hev re rûdinin. Piştî demekê bi şûn de dibê bira û padişê Osmêle Ehmed Begê û Xalid Başava ez wesandim, ez çûm ba wan, bi wan re rûniştim. Wan jî ez şandim ba te ji bo ev şerra were seknandin, xwîn netê rêtin, canik û camêr netên kuştin, îcax netên vemirandin, mal netên xirakirin. Û dibêjin xwesteka te çi ye? Em ê bidin te, te razîkirin bidin, bes em şer nekin. Salih Beg bi ser xwe de dihizirê, kûr difikirê. Dibê biraw, em zanin dostane bi dijmin re nabe. Bi taybet Tirk. Berê pir pêlan li serî me çêkirine. Em pir hatine xopandin. Em naxwazin em carek din têkevin wê mijarê. Em bi sebeb serê xwe bin em ê gihiştine ber boxazê. Em ê gihiştine ser fêraziya xwe. Me ê şer kiriye û gelek peya ji me hatine kuştin. Me ji wan kuştiye. Xwîn hatî rêtin. Em naxwazin em kedê xwe li erdê xin. Em naxwazin em xwînê va peyana li arê bidin. Û sibê lawîn dibê welleh birawo. Ez hatime ji bo silametiyê. Ez bi te re me ne bi wan re me. Ez jî wek te kurd ime. Ez jî wek te xwedî doz ime. Ez jî li kêlek û bûgirê te me û ez bi te re şer û ceng bikim. Lê hema ev xwesteka wan e. Ku em herin, belkî em li hev bikin, em van şerî di vir de bêlin, biseknînin, bila xwîn netê rijandin, peya netên kuştin. Bi hev dikevin, bi tev siwarê di xwe yî qenc, peyê di xwe yî jêhatî, xwe bi çek û şûr û mertal dikin, ê xwe yê herî sereke jî bi xwe re dibin, ji Kela Beyazîtê berê xwe didin bajarê Îstenbûlê derin ba Siltan Ehmed û Xalid Begê. Demek dirêj heya digînin wir. Wek dibêjê bi şûra nêzîk e bi wexta jî dûr e. Piştî li hev rûdinin Ehmed Beg Ehmed Başa û Xalid Beg xwestekên xwe ji wan dixwazin dibên hûnê çek û tivingêt xwe dînin û wek berê hûnê vegerin di bin emr û fermanê Osmêli kevin, Osmanli hikûmetê we ye û yan jî em ê we hemiyan bikujin. Lê em yekê dibêjin yekê nabêjin. Lê Osmêli di bin re jî hazirtiyê xwe kiriye. Bi hezara leşkerê dixwe, peyê dixwe bi şûr û mertal kirine, dûra kela Beyezîtê jî dûrpêç kirine. Hema derfetê bibînin, hêza wanî mekin ji kela Beyezîtê bi derkevê û sibê lawîn û bi Salih Begê û bi peyê di wan re hew jê par re êrişî kela Beyezîtê kin û piştî Ehmed Başa û Xalid Begê ve gotinê xwe bi wan re dikin û Salih Beg û Îsmaîl Lawîn jî napejirînin şert û şirûtê di wan, şert û mercê di wan napejirînin, qebûl nakin. Lê Ûsibê Lawîn dibêjê ev ne gotina we bû, we ez jî xopandim. Min çû birayê xwe Salih Beg hanî hat wek we ji min xwestî, we got xwestek çi ye em ê bi ci bikin û niha jî we gotinê xwe guhartin hûn bi rengekî din ji me re dibêjin. Va yekê em napejirînin û ez jî li kêlek û bûgrê Salih Begê me û ez ê vê re şerî we bikim. We ne hana bi min re got. Radibin wan jî li wir hemiyan digirin Salih Begê û Ûsibê Lawîn bi dar dixin, wan dikujin û hemû peyê di wan re jî dikujin û ji par re bi wa hêzê mezin êrişî Kela Beyezîtê dikin û Kela Beyezîtê jî ji niva distînin, peyê di tê de dikujin û ji nive jî Ucaqa vedimirînin û wek şoreşeke, wek serhildaneke li erdê dixînin. Kela Beyezîtê ev e. Va dîroka nehatî gotin, hema niha jî di va xelekê de di rêya dengbêjiya re ev dîroka şîrove dibe û têye gotin. Lê hema em ispasiya hunermend, hunermendê rehmetî Nemir Cemîl Horo dikin, dengbêjê Efrînê yê bi nav û deng, xwedî dengê bilind û zelal. Cemîl Horo ev strana gotiye bi dengê xwe. Lê hema çîrokê wê nehatî gotin. A niha jî em ji we re çîrokê Kela Beyzîtê dibêjin, serhildan e, şoreş e, lê hema hatin xopandin û ev şoreşa li erdê ket. Lê neviyên Salih Begê û neviyên Ûsibê Lawîn man û heya bi rojê hiro jî berdewam dikin û xwedî li dîroka xwe derdikevin. Piştî Salih Beg û Ûsibê Lawîn û peyêd bi wan re bi dar vekirin, çûn ser dilovaniya xwe, em ê bi stran bi dawî bikin. Bi tev bilûrvan hunermendê hêja Kewa Kalê xelek bi xelek bi min re li hêlî min ê rastê ye, bi min re dibe arîkar bi wa hiniyê xwe û bi wa hunerê xwe ew jî tev li teşiya dengbêjiyê bûye endamekî ji tilfizyone û ji teşiya dengbêjiyê ye. Aniha jî em ê werin Kela Beyazîtê. Xela bimîne li kela Beyazîtê. Li deber jêre û li kaşa aman li deber jêre û li kaşa. Êne xeberdar a xeberdan Salih Begê gotin de rabe pey Kurda û rabe rabe şêrî bi nîşan û rabe her bijî ji te re 100,000 yaşa. Ji bajarê Stenbûlê bi ser te de tê 12,000 leşkerê Tirkan dihêla Wanê re lob serdariyê Kule Umer Paşa. Êne Salih Beg xeyidî rabû ser xwe sekinî. Got înê temaşekên li min û leşkerê Tirkan li qulbandinê cînaza lolgêrkirinê laşayê aman li gêrkirinê laşayê. De lêxe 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 pey Kurdo lêxe şêrî bi nîşano lêxe aman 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 aman. Êne bila xela bimîne li kela Beyazîtê Aman keleka bi mermer e Bi mij û domanê xer bi xwinav li ser e. Xeberdara xebera dîsa dan Salih Begê gotin de rabe pey Kurda û rabe qehreman û rabe rabe. Ji bajarê Stenbûlê va bi ser me de hatî siwarê Tirka jê re dibêjin Kule Umer. Meydanê dixwaze di pêşa kela Beyazîtê re derê û tê bi tabûrik eskere la ser bi serey. Êne Salih Beg rabû ser xwe sekinî çav li sêrê sûr bûn bi şêra re beran bere. Bi dest xwe kir hevcê darî begê rimê sîwar bî li hespê qire. Li hember kula Umer sekinî bi rimê di sîng de lê xist jê re qopiran jê re qetand la dil û cigerê. Aman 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 aman. Bimîne bilo xelo bimîne li kela Beyazîtê. Aman keleka lûce. Di bin rabîm û zinare di ser ra bi polato tûce. Êne Salih Begê teslîm kirî kela Beyazîtê bi şilfê dorê rimê. Li bajarê Îstenbûlê li Siltan Ehmed li Xalid Begê hatî qeher û gucey. Aman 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 pey Kurdan aman aman aman. Êne bilo xelo bimîne li kelo Beyazîtê. Aman keleka li jûre Aman keleka li jûre Ji sibênî heya bêvara Xwedê dûra kelê dipên 1700 peyê Kurda ser mexmarî enibi pûrey. Êne Salih Begê teslîm kirî kela Beyazîtê bi şilfê darê rimê. Li bajarê Îstenbûlê li Siltan Ehmed li Xalid Begê hatî qeher û zûre. Salih Begê herimandî li dewletê Alî Osman daqimê zeretenga li Dalpêsê Sûreyê. Aman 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 aman. Aman aman aman. Em gihiştin dawiya Kela Beyazîtê. Kela Beyazîtê çi ye û li ku ye? Çi bi serê Kela Beyazîtê hat û li dawiyê Gihiştin ku bi ser ketin. Tim û tim em hatin xopandin. Tim bi me hat lîskandin. Wa dilî me yî paqij. Em gihandin va rojê. Me tim bawerê xwe bi dijmin kir. Me bawerê xwe bi hev nedikir. Me li hev guhdar nedikir. Hemû serokên me, qehremanên me, peyêd me yên jêhatî, yên bi nav û deng, yên xwe cangorî dikirin ji bo axa xwe canê xwe dan. Lê hema teslîmkarî jî nedipejirandin, qebûl nedikirin li ser xwe. Kela Beyazîtê, Salih Beg û sibê lawîn hinek ji van kesna bûn. Begin ji begê mey kurda bûn, begê di me serî xwe pê hildan di dîrokê de. Begê di guhîr û nehiştin dîrok winda bibê, nehiştin welat ji bîr bibê. Xwe kirin cangorî li hember wa begê di sixtekar. Lê begê di wek van wê bimînin Heya çerxa felekê şên e. Tim û tim navê diwanê werê gotin wê li ber çava bin, wê di mêjî me de bin, wê di dilî me de bin. Ev e çîroka Kela Beyazîtê û em bi hêvî ne hûn xelek bi xelek bi me re bin, yê ji teşiya dengbêjiyê hez dikin, dixwazin çanda xwe hîn nas bikin, dixwazin pêş û pa xwe kevin, jiyana bavû kala nas bikin, ev e wek me xuya kirî, wek me gotî ev jiyana bavû kala ye. Xeleka me di vir de bi dawî dibe. Xeleka sî me bi dawî kir, li benda me bin, Heya heftê tê bi xelekek ni em bi we re ne teşiya dengbêjiyê.